ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم. نوح عليه السلام hem bi eşkere û hem jî êvarên malê wan digeriya, digot belkî ji hevdû ditirsin, belkî ji hevdû eyb dikin, îmanê naynin. Nûh aleyhisselam hem bi dengê bilind hem bi eşkere û hem jî bi dizî Ve esrartu lehum israra. Xwedê Teala Azze ve Cel piştî vê irşada Nûh aleyhisselam baran ji wan qut kir. Zadê wan çênebû, ava wan çikiya, heywanê wan nema şîr da, bihara wan çênebû. Lewra Xwedê Teala Ezze we Cel di dinyayê de en nî'meta mezin baran û av e. Wextê ku mero bêemriya Xwedê Teala bike û ji Xwedê Teala netirsê û bi ya Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam nekî, Xwedê Teala gelek cara bêhejmar ummet, însan bi baranê terbiye kiriye. Nûh aleyhisselam Gazî qewmê xwe kir, got, Eger ku hûn bixwazin Xwedê Teala baranê bidê, Fequltu estagfiru rabbekum innehu kane gaffara. Ey qewmê min! Îstixfarê bikin, poşman bibin. Wê Xwedê Teala baranê bidê. Wextê ku Xwedê Teala baran da wan îmanê bînin û biya min bikin, Fequltu estagfiru rabbekum innehu kane gaffara. Dermanê we ey qewmê min, ji Xwedê Teala efwê bixwazin, Xwedê Teala efûcî ye. Ama qewmê wî çi kir? Îsyan dewam kir. Alê ehlê Nûh aleyhisselatu wesselam pîreka wî kurê wî biya wî nekirin. Haşa, qusûr ne di Nûh de bû, qusûr di qewmê Nûh de bû. Gote qewmê xwe, Eger ku hûn baranê bixwazin, tobe bikin. Ji gunhê xwe tobe bikin. Israrê nekin. Heyasiz nebin. Bêlmêj nebin. Bêrojî nebin. Bêzekat nebin. Ji Xwedê Teala bitirsin. Dermanê we ey qewmê mi îstixfar e. Ya Rebbî ez ricû im ji heçî gunhê mi kirin xwe ziyam nekirbana wê Xwedê Teala Ezze we Cel baranê bişînê. Yursil semaa aleykum midrara. Nûh aleyhisselam got eger tiştê ku ez ji wer dibêjim we bikin, Wê Xwedê Teala ji ezmana baranekî ji we re bibarînê ku te bibê nîmet. Ve yursil-s-semâe aleykum midrara. Ema qewmê Nûh aleyhis-salâtu wes-selam îman nanî. Israr kir. Ama sonê kî xesirî? Qewmê Nûh aleyhisselam xesirî. Xwedê Teala Ezze we Cel Nûh ma navê wî Ebdulxefûr e. Newah bi erebî ewê got kê hewar hewar. Hingî li ser qewmê xwe digiriya û dikeribî û ranediza li ber qewmê xwe diket. Ama qewmê wî îsyana Xwedê Teala dikir. Xwedê Teala emrê Nûh kir aleyhisselam, got, Ya Nûh! Baran li cem min zehf e. Ama ez ê wan bi baranê terbiye bikim. Terbiye nabin. Gemiyê çêke. 800 metre dirêjbûna gemiyê û 800 metre jî firehbûna wê. Û got çi ê ku îmanê bi te bînê û ji tiştê heywana nêr û mê têxe gemiyê. Rabû qewmê Nûh aleyhisselam henekê xwe bi Nûh kirin got li vê çola hanê, li vê beriya hanê em dûrî behrê bi çend kîlometre û va gemiyê çê dikê em destê avê çûne helakê peşkik baran nayê, erd û ezman li me hişk bûye gemiyê çê dike. Wela Nûh dîn bûye. Rabûn Nûh aleyhisselam gemî çêkir. Piştî ku gemî çêkir, Xwedê Teala Azze we Cel Nûh aleyhisselam irşadê dewam dike, teblîxê dewam dike. Ve yumdidkum bi emwalin ve benîn ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara. Ey qewmê min! Eger ku hûn vegerin ji vê riya xwenî xerab, ji vê riya pîs, ji vê riya ku xwe seba mero dikin, mero pê î'tîbar dibe, hûn vegerin, Xwedê Teala wê malê we û zarokê we zêde bike. Ve yec'al lekum cennat, wê rezê we û fêkiyê we û dar û te'mê we şîn bike. Ve yec'al lekum enhara, wê çemê we û kaniyê we ava we zêde bike. Tev di destê meznatiya û wehdaniyeta Xwedê Teala de ye. Ma lekum la tercûne lillâhi weqara, Nûh aleyhisselam, Çima hûn qîmetê Xwedê Teala nizanin? Çima hûn qedrê Xwedê Teala nizanin? Çima hûn qîmetê meznatiya Xwedê Teala nizanin ey qewmê min? Lewra Rebbil-Alemîn layiqê qedr û qîmet e. Weqed xeleqekum etwara, Xwedê Teala Ezze we Cel hûn xuliqandin. Xulqiyeta we kir hûn şandine dinyayê. Nûh aleyhisselam vî qasî 950 sal ji qewmê xwe re got. Sadece ehlê mala wî, sê kurê wî û sê bûkê wî û Nûh aleyhisselam û pîreka xwe, heşt heba îman anîn. Lewra du pîrekên Nûh aleyhîsselam hebûn, pîreka wî û kurê xwe ku Nûh dîn bûye û ser kufrê çûn îyazû billeh. Ema pîreka wî nî di û hersî kurê xwe îman anîn û hersî bûkê xwe û Nûh û pîreka xwe heşt heb li gemiyê siwar hatin. Yanî temamê dinyayê em ji hersî kurê Nûh aleyhîsselam Xwedê Teala em be em zêde kirin. Nûh aleyhîsselam gote qewmê xwe, Dawa tobê li wan kir. Dawa mal li wan nekir. Dawa dinyayê li wan nekir. Dawa meqam li wan nekir. Gote qewmê xwe, Qale ya qewmi i'budu rabbekum. Ey qewmê mi! En i'budullah wettequhu weti'uni. Sê tişt. Taetê ji Xwedê re bikin, ji Xwedê Teala bitirsin û wextê ku min ya qenc we re got bi ya min bikin. Eti'uni. Malûma pêxember jî dewamî wehy ji cem Xwedê Teala ji wan re tê ya qencî ji me re dibêjin. Xwedê Teala Azze we Cel di Quranê dibêje. Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen ve huvel ezîzul gafûr. Xwedê Teala dibê me heyat û mirin xuliqand, mirin û heyat xuliqand ka bê kî ji we wê emelê qenc bike. Wê kî ji we emelê qenc, tiştê baş, şeref, îman, îslam, durustî, Xwedê Teala got ka wê kî ji we wî emelê bike.